Prensîbê divê qebûl nekirina fêrbûna nebine cih. Em wek komelgehên bawerdaran rê nedeyne her kesekî fêrkirineka haşatiya bercesteybûna Mesîhî bike. Bila nama Yuhenna ya duwê beşê êk ji ayeta neh ta 11 bixwînîn, her kesê pêngavêt zêde bihavêjît ê di fêrbûna Mesîhî de binecih nebît, wî berfireh û wî behir di Xwedê de nîne. Fêrbûna Mesîhî çi ye? Peyv bû leş û di navmenda akincî bû, ev e leşbûn e. Leşbûna Xwedawendiyê Mesîh e. Her kesê pêngavê zêde bihavêjît ê di fêrkirina Mesîhî de binecih nebît, wî behrit Xwedê de nîne. Ew ê wê fêrkirinê de binecih nebît, wê behir ya di babî de û kurê jî de heye. Eger êk bête nik hewe û wê fêrbûnê neînît, Di malê xwe de nehewînîn. Silav nekenê û silav. Nekenê çinku ewî silav bi ketiye beşdariyê di karên wî yên xirab de diket. Ev di naxê me de çend pirsiyara diazirînin. Weko pirsiyara êkê. Çawa fêrkirina Yûhennayê di malê xwe de pêşwaziyê lê nekeyn û digel wan kesan? Siyolojî Ji me ciyawazî çawa ev e diguncît digel şîreta reftarkirin bi rastî û viyan û ew fêrbûna nûke me wergirtî. Siyara duwê, Ma ev e em rêzê li hemî kesan bigirîn? Da ku bibîna şahid bo yên qurtal ewên ayet hene li pertûka pîroz vê çendê dibêjîn, Lê eger me rewşenbîriya cîhanê demînî têgehiştîn. Li wî serdemî li kenîsa xirve dibûn. Wekî evro li her du çerxên êkemîn li malan xirve dibûn û da fêrbûnê pêk ve wergirin. Ewan beşdarî di rastiyê de dikirin û van bo êkûdu diyar dikirin. Yuhennayê digot, Ew ê diviya Bête mala te anku kenîset mala te de cihê kombûnê rê nedanê eger bawerî bi Mesîhî ku Kurê Xwedê ye. Bi şêwekî dî dibêjît, her kesê bête mala te tu pişkinîn nakey. Li wî demî piştbestin li ser behremendiya giyanî dikirin. Eger te yek daxwaza mala xwe kir û te zanî ew dijî Mesîhî ye, rê nadeyê baxivît û careka dî daxwaz nakey, ev e mebesta Yuhennayî bû. Eger em li paşxaneya keltûrî têbigehîn, dê ya sanahî bit mamostaya û mebesta Yuhennayê têbigehîn ku mebesta wî ew nîne kesê nebawerdar daxwaza mala xwe nekey û şehdeyê bidey û beşdariya nama Mesîhî bikey. Kesan hene dergehên malat qutin da ku baweriya Mesîhî ya ne bine cih nîşa biden. Erê ne ya rewa ye em daxwazê ji wan bikeyn li malên me bi jor bikevin û basî Mesîhî û Pertûka Pîroz bi wan bikeyn? Nexêr. Ne xeletî ye. Ev e mebesta Yuhennayî bû. Mebesta wî delîvê nedeyne mamostayê direwîn ewên dijî Mesîhî bihêne di nav kombûnêd kenîsê fêr bikin ku Mesîh ne ji Xwedê hatiye. Eger bi zivirîne dawiya çerxê êkê dî bînîn ku belgenameyek hatiye nivîsîn bi navê El-Dîdaxî û bi fêrkirina hinartiyan hatiye navkirin. Hindek ragihandinên giring di nav de hebûn, agehdar bin. Ne siruşiyê pîroz e. Lê hindek ronkirina didete arîşên wan. Me pêzanînên nivêserê Dêdexê kî ye? Lê ya diyar e ya hatiye nivêsîn çilayê xelkekî dûdil ji mamostayên direwîn bila hindek birga jê bixwînîn li vî beşî. Derbarey hinartiyan û pêxemberan li dîf Încîlê riftarê digel biken. Bila her hinartiyê bête def ewe Wekû Xudanî jê razî bîn. Lê nabî tu ji rojekê pitir bimînît. Wan bawerî bi wan nebûn. Zor hinartiyên dirawîn di nav de hebûn. Bo giringiyê bila rojekê dê bimînît û eger sê rojan ma ew pêxemberekê direwîn e. Ta radekê kawdan. nexweş bûn. Ev ê rêsayên mirovan e lê wan hewl didan reftarê digel arîşê bikin. Gotina xwe temam dikir û digot, Nabît hinartî zêdetir pêtêviyê di xwarina xwe bo rêkê bibe. Eger zêdetir xwest ev e pêxemberekê direwîn e. Ev çende ya berbelav bû, ev e arîşe bû zorbeyan diviyan biçine di nav bera bawerdara kesên ku dirav heyn sûd jê werdigirtin hizir bikin. Wan çend arîşe hebûn. Li demê ku pirtûka pîroz li ber destê nebû, ne wekû evro ku li ber destê me ye. Şiroveya diwêj dîdaxî dibêjît, Eger viya digel hewe bimînêt wek xudan, şûl bila xarina xwe şûlê xwe bixwit. Û her wisa mamostayê rast pêxember û mamostayan jî cuda bik. Ev hebû Pawlosî amaje pê dida, demê gotî hindek bibine hinartî, hindek pêxember û hindek jî bibine şivan û mamosta. Van mirovan eger giyanê rastiyê di wan de kincî biba, da beşdariyê tê da ken û dibêjît. Her wisa mamostayê rastgû ew hejî xwarina xwe ye, wek karker. Mamostayê di rastgû hebûn. Û her wisa mamostayên direwî jî hebûn. Wan daxwaza malê xwe neken, her wekû Yuhennayî gotî. Werin da em şirovaka dî bibînîn ya serinçrakêş. Bi xwe çavdêr û xizmetkara destnîşan bikeyn, çavdêr û xizmetkar yan rêspî û xizmetkarê serkirdin her demê li kenîsê jî behr hindê dibêjît. Bi xwe çavdêr û xizmet. Karaş, Ewên hejî bo xizmeta Xwedawendî destnîşan bikin, ij zelamên dilnerm, ne hejêkirên parey bin, rastgo bin, Xwedan serbor bin, ewê li cihê pêxember û mamostayên li dev hewe. Pêxember û mamosta, hinartî û pêxember. Ji dîdaxî hizra jêkcudakirina rast û çewtiyên nik wan zor ya bi zehmet e. Kî rastiyê dibêjin û kî nabêjin? Ji ber vê egerê mêrxasiya Yûhennay ya diyar bû ku fêrbûna mamosteyê nerast qebîl nekin. Me pêtêvê bi hizirkirinê heye sebaret vê pisyarê. Çawa bawerdar evê prensîpê dibicih înin? Û endametiya wan il kenîseyan ku şivan û mamostayên wan Bawer nakin, wê fêrbûnê fêr nakin ku Îsayê Mesîh Xwedêyê şêwê mirovî hatî. Ev e pisyareka zor giring e. Evro kenîsê li cihên cuda li cîhanê eger pisyara qeşa û mamostayên wî bikeyn, erê hîn bawer dikin ku Îsayê Mesîh Xwedê ye? Dê bersiva deden û bêjin, Em bawer dikeyn Mesîh ji nik Xwedê hatiye. Û her wisa tu jî ji nik Xwedêyê hatî. Em hemî kurên wî ne, dibî bersiveka dî guh lê bibî. Ku bêjin, Em bawer dikeyn Îsa pêxemberekî herê mezin e, lê bawer nakeyn ku Xwedê bît. Mandelkirina ku Mesîh ne Xwedê ye, ew giyanekê dijî Mesîhî ye. Eger tu jî gel Mesîhî bî, divê tu baweriyê bi vê çendê bînî her wekû Yuhennayî dibêjît, Mesîh ji nik Xwedê hatiye. Destpêkê peyv hebû, peyv gel Xwedê bû û peyv Xwedê bû. Û peyv bû leş hate di nav me de. Ev e binemayê peymana nû ye. Bi taybet wekû dibînin li Încîla Yuhennay û nameyên wî zor baş e, bersiva vê pirsiyarê cêbe çi ye? Çawa? Bawerdar bi şêwekî giştî evî prensîpî bi cih înin. Prensîpê nebeşdarbûn digel kesê dijî Mesîhî gotineka dijwar û tund e. Ma ne wisa ye? Lê eve ya ramana dijî Mesîhî em çawa reftarê bikin li kenîsê? Xwe eger me serkirde û mamosta hebin dijî Mesîhî anku bawer nakin ku Mesîh Xwedê ye bi leş diyar bûy. Di gawdaneka wisa em çawa reftarê bikin? Bi şêwekê razî bûy û pisyar bikeyn. Erê tu bawer dikey ku Îsayê Mesîh Xwedê ye? Eger bersiv bi nexêr da, ya dîv da ji bersivê birevît. Yan got, Em hemî kurên Xwedê ne. Divê tu ji bersivê bizanî. Eger tu pileyeka serkirdê dabî, dibî tu biryarekê werbigirî li babetî zoriyê bi zehmet e. Dibî tu ji kemîna bî, sererayî hinde ku serkirde bî. Ev çende me bibite pêngaveka di wê kenîseyê bi cih bihêlî û ji endametiya wê derkevî. Zoriya bi zehmet e Mirov li kenîsekê bît, vê fêrbûnê tê de bît yan behra pitir bawer nakin ku Mesîh nartiyê Xwedê ye û ew Xwedê ye û yê bi leş diyar bûyî. Eger ev pisyare me ji Yûhennayî kiriba, bêguman da bêjîn, Dê ji wêrê çim û li cihekî dî gerîm ku peristina xwe ya rast tê de bikem û fêrbûna dirust werbigirim ji kesekî ku bawer biket Îsayê Mesîh ew e Xwedê yê bi leş diyar bûyî. Ev e bû hizra Yûhennayî dayî barey her du prensîpa. Zor ya bi sanehî ye. Merema wî, rewşenbîriya wî, serdemê û arîşêt wan têbigehên Pawlusê hinartî her wisa dibêjît. Çawa em di nav cîhanê de bîn û pê daxbar nebîn, Me ve jê em rê nadeyn bo her kesekê serkirde di kenîsê de fêrbûneka şaş belav biket ku Mesîh ne Xwedê ye. Bila prensîpê dubare bikirîn û di hizira me de bimînit. Em weko komelgeha bawerdaran em rêkê nedeyne çi kesan witarê fêrbûnê li kenîsê biket û ew mandelkirina Mesîh biket ku ew ne Xwedê ye bi leş diyar bûyî.